Temaşevanên hêja binêrin. Hem berê hem jî niha. Ji bo Kurdan Sûrî çi ye? Eynî tas, eynî hemam e. Yanî li wî welatî Kurdan bi tiştekî nahesibînin. Tenê bi gotin dibêjin Kurd pêkhateyeke sereke ne li Sûriyê lê ne rast e. Madem Kurd pêkhateyeke sereke ne li Sûriyê. Di salê de tenê rojeke wan heye cejna netewî Newroz e. Çima Newrozê weke cejnên din nakin tatîl? Cejneke fermî bi navê Cejna Dayikê kirine tatîl. Hûn li ser ekranê dibînin ev fermaneke Serokkomarê Sûriyê ye. Yanî ji dema Esed ve wiha bû bi rastî. Meselen di roja Newrozê de 21 Adarê nivîsandibûn Cejna Dayikê. Niha jî wiha ye. Serokê Sûriyê Ehmed Şera rojên tatîlê îmze kirin. Newroz tê de tune ye. Weke Cejna Dayikê hatiye binavkirin. Eynî weke demên hikûmet û rejîmên berê. Divê Kurd hişyar bin, eger pêkhateyeke sereke ne li Sûriyê piştî Ereban, divê mafê wan weke pêkhateyeke sereke li Sûriyê hebe. Ji cejna Newrozê de bigirin heta hemû mafên din yên miletekî weke Ereban.